Beşê 4. Demê Petrûs û Yûhenna bo amadebûyan diaxiftin, hindek kahin û serokê zerevanên perestgehî û Sadûqî hatine nik û gelek pê dilgiran bûn çunku xelk fer dikirin û agehdar dikirin ku rabûna miriyan rastiyeke bi rêka rabûna Îsayê hatiye selmandin. Îna her du girtin û heta roja paştir havêtine di zîndanê de çunku dem êvar bû. Lê gelek ji wan ewên guh li peyvê bûyîn bawerî peyînan û jimareya bawerdaran gihişte nêzîkî 5000 zelaman. Li roja paştir li Urşelîmê serokên cihiyan û rîspî û mamostayên destûrê kom bûn. Henanê serok kahin, Qeyafa, Yuhenna, Eskander û hemî kesên ji binemala serokên kahinan li gel wan bûn. Petrûs û Yuhenna li navendê rawestandin û pisyar jê kirin. Hewa bi hêz û navê kê ev kare kir? Hingî Petrûs ji giyanî pîroz per bû û bersiva wan da, Gelî serokên miletî, gelê rîspiyan, eger evro lêpirsîn li gel me bihête kirin ji ber wê çakiye mirovê nesax hatiye kirin ka bi çi sax bûye? Bila hîn hemî û gişt miletê Îsraîlê jî bizanin ku bi navê Îsayê Mesîh yê Nasîreyî ewa xaç ewa hewa xaç dayê û ewê Xwedê ji nav miriyan rakirî, ev zilama li beremberê hewa saxlem rawestiyayê. Ev e ew bere ewê ji layê hewa hostayan ve hatiye redkirin yê bûye berê binyatî. Qurtal kirin ji wî pêvetir bi destê kesekî dî nîne, çunku çi navên dî bi nav di bin esmanê ve bo mirovan nehatîne dan ku divêt em pê qurtal bibin. Demê ewên kombûyî werekiye Petrûsî û Yûhenayê dîtî û tê înayê der ku ew ne ne xwîndewar û asayî ne. Heybetî bûn û wan zanî ku ew li gel Îsayê bûn. Lê ji ber ku wan ew mirove mirovê saxbûyî dît li gel Petrûs û Yûhenayê yê rawestiyayê, wan çi tişt nebû pê bersivê biden. Ev ca ferman li wan kir ku ji civatê derkevin da pisyara xwe bi êk û du bikin. Gotin. Em çi li van her du mirovan bikeyn? Çunku bo hemî xelkê Orşelîmê ya diyar e ku nîşaneke mezin li ser destê wan hatiye kirin û em neşên mendel bikeyn. Lê da ev tişta di nav miletî de pitir belav nebît, da gefa lê bikin, da ku ji evro pê ve behsê vî navê li nik çi kesan nekin. Ev ca gazî wan kirin û ferman li wan kir ku çê nabît ew bi navê Îsayê biaxivin û xelkî fer bikin. Lê Petrûsî û Yûhenayê gotê, Ma li beramberê Xwedê kîj dirist e, em guhdariya hewa yan ya Xwedê bikin? Hîn biryarê bidin, çunku em neşên ew tiştên me dîtîn û golê bûyîn nebêjîn. Piştî ku pitir gef lê kirîn, ew berdan. Ji ber xelkî çi rê nedîtin siza bidin, çunku hemiyan ji ber tiştê çêbûyî Xwedê mezin dikir. Ji ber ku ev zilam ew zilamî nîşana saxlemiyê lê diyar bûyî ji 40 saliyê borî bû. Demê Petrûs û Yûhena azad kirîn, vegiriyane nik hevalên xwe û ew axiftinên serokên kahinan û rîspiyan gotinê bo wan gotin. Demê wan eve bihîstî bi êk dil daxwaz ji Xwedê kirin û gotin, Hey Xudan, afirandêrê erd û esman û derya û hemî tiştên tê de, Hey ewê te bi giyanê pîroz li ser zimanê babê me Dawidê xizmetkarê xwe gotî, Boçî milet har bûn û xelkî pîlanên xiriş gêran, serok û paşayên erdî kom bûn û hev pêman kir. Dar ber da ber hingariya Xudanî û Mesîhê wî bikin. Çunku bi rastî Herodês û Pîlatûsî Pontî di vî bajarî de li gel miletan û xelkê Îsraîlê jî dijî xizmetkarê te yê pîroz Îsayê, ew ê te zêd kirî rawestiyan da ku her çi tiştê ji berî nûke destê te û heza te nexşe bo kêşayê bikin. Xudan, nûke berê xwe bide gefên wan û şiyanê bide beniyên xwe da em axiftina te bi wêrekî belav bikeyn. Destê xwe dirêj bike da bi navê xizmetkarê te yê pîroz Îsayê xelk ji nexweşiyan sax bibin û nîşan û mendehoşî bihêne kirin. Piştî wan nivêj kirî, cihê ew lê kom bûyîn hijiya û hemî ji giyanê pîroz pir bûn û bi wêrekî peyva Xwedê radigihand. Civata bawerdaran êk dêrûn bûn û kesekî ji wan nedigot ku ew tiştên wî heyîn bo wî bi tenê ne, lê di hemî tiştan de di pişkdar bûn. Hinartiyan bi hêzeke mezin bo rabûna Xudan Îsayê şahideyî dikir û keremeke mezin bi ser wan de hatibû. Kesekî pêdivî di nav wan de nebû, çunku her ekî zeviyek yan xaniyek heba difirot û bihayê wê diîna û didana ber peyên hinartiyan û li ser hemî kesên pêdivî û li dîv pêdiviyan belav dikir. Yûsifî jî ew ê hinartiyan digotinê Barnabas anku Hander, Ew lêviyekî xelkê Qubrusê bû, zeviyek hebû firot û bihayê wê îna û dana ber peyên hinartiyan.